Bo demê pitirî çar rojane sîstemekê nû yê kart bo kareba niştîmanî keftiye di qonaxa cêbecêkirinê de û li parêzgeha Duhokê êkem e ku vî sîstemî cêbecê ket. Bi nêrîna beşekê welatiyan, ev sîsteme yê gunca ye ji ber ku dê şinûka zanîn dê çawa şên serederiyê dê gel kareba niştîmanî keyn û pişikdarekê diyê kareba niştîmanî dibêjît, divêt hikûmet harîkarê welatiyan bît ku ew kujmê bo xerckirina karebê hatiye diyarkirin ne yê gunca ye û yê giran e. Ev sîstemê nûkey hatiye cêbecêkirin ku dê bîte kart an elektronî. Ekî dê du kareb ji me ve bin. Heqê du kareba dê ji me ve bî dê bîte yek kareb. Em dê zanîn dê ça bi xwe serederiyê digel karebê kenî. Wextê karebûn bîte 24 saet û bîte elektronî bîte wehde ez dê bi xwe dîv şiyanê dixwim me zêxim kareba xwe. Wextê ew ew gava ez karebê pê tivî pê nebim ekîd ma dê karebê bo çi me zêxim. Bes wekî dî hem bargiran wê bû ser milet hikmetê. û hem zêdetir jî heqê kare bê tat bo hawlatî bi bar giranî. Li vêrê ev sîstemê hatiye danan sîstemekî gelekî baş e. Yanî ez dibînim înşallah dê rêkeka geleka baş bîtin û dê derece êk bîtin û dê necahetê jî înşallah. Daxwaza me ew e yanî em bijîn ev sîstemê nî bête cêbecêkirin. Hate cêbecêkirin jî bila gelek yanî bijîn bargiranî nekevite ser millet hawlatî jî ku bijîn parekê zêde bête dan. Anku gelek dimayîkê welê bêtin hewlatî peşîman bibîtin. Bes înşallah ez wisa nabînim. Înşallah ez bînim ku dê gelek baştir bîtin. Eger karebê dirist bidine muwatinî înşallah dê baş bitin. Înşallah çêtir e. Bes ba geleka giran e. Geleka giran e. Ji hedî zêde ye lê kirî. Bi 158 gotî wehde tête hesabkirin. Cerîmeya xwe ne mawalî de ye. Bi 158 yanê mirov şol bike hema heqê wê naderêxitin. Vêca heqa bî min se'da muwatinî kiribaye û Evî cîhazê înşallah ku evî cîhazê xeletiyê wehda nekin înşallah belkî çêtir bibûma. Û şîna ku mewalîde bi tawîdî bitem mewalîdeyê şûl dikitin heta êvarî em ê çîne malê mexreb. Mexreb saet heft em ê dikana ezil kîn. Saet heft heta em çîne malê têne va spêdê saet 10 yani teqrîben 12 13 saeta mewalîdeyê şûl dikit ela esas hesêba me. Înşallah ew belkî ji me ve bitin bo muwatinî çêtir bitin. Derbarey têbînî û daxwaziyên welatiyan li dor sîstemê kart yê kareba niştîmanî, em wekû dezgehê mîdyayê Badînan me bizavkirin li anê peywendîdar wergirîn ku rêveberiya giştiya kareba Dihokê ye, lê amade nebûn li dor vî sîstemî biaxivin. Beriya çend rojan Şakir Mehmûd rêveberê giştiyê kareba parêzgeha Dihokê di daxuyaniyeke rojnamevanî de amaje bi wê çendê kiribû ku 4426 pişikdarên kareba niştîmanî li sinûrê parêzgeha Dihokê hene û bi temamkirina sîstemê kard dê 24 demjimêran kareb bo welatiyan hebît û pêdivî bi kareba ehlî nabin. Rêveberê kareba Dihokê diyar kir jî ev amîrê kareba elektroniya kard Ji layê kompanya EDMI ve dihête birêvebirin. Ew amîre hemî zanyariyên bi karebê ve heyn tê de diyar dibin. Welatî dizanît ka çend kareb xerc kiriye û her wesan çend kareba dî maye li ber dest. Diyar kir jî ew amîr bi 12 dolaran dihête firotin lê hikûmet bê beramber li ser welatiyan dabîn diket. Ji Dihokê bo Badînan Hatî Samî.